Beriya vê bi 49 salan çend xwendekarên Kurd û şoreşgerên Tirk li Bendava Çubukê ya paytexta Tirkiye Enqerê darîfeya Newrozê de bo biryara serfiraziya Kurdistanê dan. Ev biryara ku ji aliyê pêşengê komê Abdullah Öcalan ve hate dayîn îro li seranserê Kurdistanê gelê Newrozê afirand. Bi vê bîr û baweriyê Amîna Pola ji bo hê zêdetir wateyê bide rastiya Newrozê Mazlûm Doxan ku îro weke Kaweyê Hemdem tê binavkirin li nava çar dîwarên zindana faşîzma Tirkiyê 21 Adara 1982 canê xwe bexşî doza azadiya gelê Kurd kir. Ev rihê fedayî ku hêz da çar aliyên Kurdistanê wateya herî bi qîmet li cejna Newrozê jê bar kir, qeydên tirsê hatibûn hilweşandin, ciwanê ji Rojavayê Kurdistanê Silêman Adî Newroza 1986an li paytexta Sûrî Şamê bedena xwe li hemberî şovenîzmaya Basê kir sîper, Sê Mihemedên Qamişloyî jî şeva Newroza 2008an serê xwe li ber zextên faşîzmê netewandan û mîna wan bi oxira gurkirina agirê berxwedana Newrozê bi deh hezaran qurbanî hatin dayîn. Li gel êş û azaran jî encamên keda wan hişt ku geleke Newrozî û berxwedêr peyda bibe. Ji ber vê yekê îro Kurd 21 Adarê weke Newroza serfiraziyê pêşwazî dikin ji nava serhildanê ji dilê Rojava Qamişlo heta kelha berxwedanê Amedê ji Mehabatê heta Hewlêr û çiyayên azad yên Kurdistanê. Ji her koçe û kolanên welat heta bi diyasporayê bi milyonan Kurd bi coş û kelecana 50 saliya Newroza serfiraziyê agirê berxwedanê geş dikin. Îro bîstê Adarê roja ronahîkarî tarîtiyê biavêje sergoyê. Belê Newroza sala 2022 li we bînerên hêja pîroz be. Agirê Newrozê li seranserê Rojavayê Kurdistanê hatiye pêxistin û em ê hewl bidin biriya nûçegihanên xwe yên li seranserî bajaran xwe amade kirine, coş û atmosfera şahiya pîrozbahiya Newroza 2022 jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê me got nûçegihanên me wê kêliyên herî bi coş yên Newroza 2022 wê bi we bînerên hêja re parve bike. Li goristana Şehîd Dijwar ya Dawidî ya bajarê Hesekê hevalê me Muhennet Brahîm bi me re amade ye. Li aliyeke din li Tiltemirê Mihemed Badilî weke par careke din di pêxistina agirê Newroza 2022 de vê carê careke din li Tiltemirê ye. Li Kobanê Lezgîn Mihemed û her wiha li Qamişlo jî du şahiyên girseyê têne lidarxistin. Li wir jî wê hevala me Cûdî Elî û nûçegihana me Jîn Şêxmos coş û atmosfera Newroza 2022 bi we bînerên hêja re parve bike. Yekser em hema ji Hesekê dest pê bikin û li goristana Şehîd Dijwar ya li Dawudiyê hevalê me Muhennet İbrahîm bi me re amade ye. Belê Muhennet hema yekser em werên li gel te û ji gel te jî dest pê bikin. Coş û atmosfera pêxistina agirê Newroza 2022 li ser goristana Şehîd Dijwar hatiye pêxistin. Coş û atmosfera hey tu bikarê bê li wir bi bînerên me re parve bikî. Belê Muhenet ger ku dengê me were te em me got em destpêkê hema bên li gel te tu li ser goristana Şehîd Dijwar ya li bajarê Hesekê ya li gundê Dawidiyê. Belê êvar baş Muhenet coş û atmosfereke zêde heye dibe ku deng. Newroza 2022 li gelê herêmê tevahî pîroz be li malbatên şehîda pîroz be. Diyar bû ku îro mafeke rewa ye ku îro xelkên Hesekê, xelkên Rojavayê Kurdistanê agirê Newrozê, mûmên ew arya agirê Newrozê li ser goristana şehîda pêxînin. Lewra îro me dît çawa bi coş û keleşaneke mezin xelkên bajarê Hesekê beriya ku agirê Newrozê li nava bajar dadin û bêjin Newroza 2022 pîroz be, berê xwe dan wargehên pekrewana. Di wir de jî li ser goristanên şehîdan agirê Newrozê hate pêxistin û gelek mûm li ser goristanên şehîda hate pêxistin. Bêguman li vir li pey me. Ew mîrên azadiyê, mîrên berxwedanê, neviyên Kawayê Hesinkar ku karîbû Kawa gelek welatan, gelek civakan ji ew zulma Dehaqan xelas bike. Lewra em dinêrin ku îro çawa jî bi saya van fekrewan û van şehîda rehet rehet îro ne tenê Newroz Serdar bêguman ala Kurdî îro hildaye bilind e, îro nîşanên serkeftinê bilind e, îro rehet rehet slogan û stran û awazên Kurdî bilind dibin, deng û coşeke mezin bilind dibe. Berê ew yek rasterast xelkên herêmê nikarîbûn ku ne ne pêkan bû, karînên welatiyan, karînên xelkê ne pêkan bû ji ber ku desthilateke bi şidet li deverê bû. Lê me dî çawa ku ew ê 11 sal in li Rojavayê Kurdistanê şer û qeyraneke mezin ku gelek hêz, gelek dijmin êrîşî vî welatî dikin lê bi saya van şehîda, bi saya 12,000 şehîd ku îro ji mafê wan bû ku îro bi wan re xizmên wan, malbatên şehîda ku bi wan re ev agirê azadiyê dadin û bi hev re jî Newroza 2022 pîroz bikin. Niha li vir ez ê ji mêvanê xwe zêdetir pirsyar bikim ka Newroza 2022 yan li Rojavayê Kurdistanê li ser ev goristanê şehîda bi çiyekî, bi çi awayekî pêxistin û mesaja wan çi ye? Li vir du mêvan bi min amade ne, ez ji wan pirsyar bikim. Çavê we bi xêrê, bara we baş, Newroza 2022 yan li we pîroz be, li hemî vî welatî pîroz be. Em dixwazin ji wê yekê dest pê bikin. We çawa xwe dît ku îro hûn vî agirî, vî mafî bi şehîdan re parve bikin? Newroza 2022 li hemû miletê me li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê, li hemû malbatên şehîdan bi serokatî Rêber Abdullah Ocalan pîroz dikin. Ji ber rastî em bêjin ev felsefa ha ku heta niha berdewam kir ji Kawayê Hesinkar heta ku em bêjin serokatî pişt ev tişt berdewam dibe. Ruxmî beriya şoreşê ku çiqas rejîmê hemû her çar parçeyê Kurdistanê ku hewl didan ku em agirê Newrozê ji bîstê Newrozê 21 21ê Newrozê em dadin agirê xwe û pîroz bikin. Ruxmî zextê wan, ruxmî êrîşê wan, ruxmî gefên hemû dewletên desthilatdar ku rastî bi saya van şehîdan îro wekû em li vir hazir in, me dixwest em agirê Newrozê bi wan re pîroz bikin. Bi taybet em bêjin şehîdên Belê Muhenet di deng de jî pirsgirêk heye lê em me got gelek şahiyên agirê Newrozê nehatiye pêxistin û gelek gelek cihan şahî hene. Em hewl bidin berê xwe bidin cihekê din û heta vê navberê de jî ew pirsgirêka teknîkî were çareserkirin. Em hema ji goristana Şehîd Dijwar yekser berê xwe bidin aliyê Til Temirê û nûçeganê me Mihemed Badirî mîna par careke din li Til Temirê ye û Til Temir di nava salê de jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiya zêde li ser hebû. Ji bo ragihandina atmosfera Newroza 2022 an gelo li Til Temirê coşeke bi çi awayî heye? Nûçeganê me Mihemed Badilî em dibêjin Newroza te ya 2022 an pîroz be û coş û atmosfera ku niha li gel te tu bi bînerên me re parve bikî kerem ke. Belê Mihemed ger dengê me dibihîsên dixwazin bên taybet li Til Temirê coşeke zêde ya Newrozê heye, agirê Newrozê hatiye pêxistin, govend tê gerandin. Me xwest em atmosfera li Til Temirê ya Newroza 2022 an ku di van kêliyan de heye em biriya te bi bînerên xwe re parve bikin. Gelo ger tu dengê me dibihîsî Mihemed, coş û atmosfera li Til Temirê ku tu ji bînerên me re ragihînî bi çawa ye û gotin ya te ye. Belê ez bawerim deng nagihêje hevalê me Mihemed Badirî nûçeganê me li Til Temirê ye. Li gelek herêman me got li seranserê Bakur Rojhilatê Sûrî li seranserê Rojavayê Kurdistanê atmosfereke zêde heye hema em vê carê berê xwe bidin aliyê herêma Firatê em berê xwe bidin Kobanê û li Kobanê jî nûçeganê me Lezgîn Mihemed bi me re amade ye. Lezgîn Newroza te ya 2022 an pîroz be em bên li gel te gelo coş û atmosfera Newroza 2022 an ji aliyê Kobaniyan ve çawa tê pîrozkirin? Belê dema we jî xweş be Serdar, cejna Newrozê li we jî pîroz be. Bi rastî li vê derkê coşeke cuda ji xelkên Kobanî yên bi giştî herêma Firatê yenî li vê derkê li qadên hane ku em lê li hemû qadên Kobanê agir hatiye pêxistin agirê Newrozê li hemû deverên hane bilindahî li Kobanê û li derveyî Kobanê li hemû gundewarên wê yenî yek cihên hane ku em niha lê ku coşa li vê derkê bêtir coşa zarokên Kobanê yên hane ku pîrozbahiya Newroza 2022 diyan dikin. Em dikarin bibêjin heta vê kêliyê rewşeke aramî ewlehî bi giştî herêma Firatê berdewam dike li vê derkê jî him gundewarên Kobanî him bajarê Kobanî yenî agirên xwe di saetên zû de pêxistin ji xwe heta niha jî li hemû deverên qadên hana bajar yên hana navdar li wê derkê agir hatiye pêxistin coş û moral tê çêkirin bi taybet ji bo pîrozbahîn Newroza 2022 diyan li li Kobanê yanî li vê derkê yanî hinek zarokên hane ku derdora min çima rûniştîne û navê dura nabin. Bi giştî rûniştine Serdar yanî min ji xwe hinek min got bêdeng bin yanî ewna jî ji bo vê jî guhdar dikin ku ji bo dîmenên hane zindî yanî eger hevkarên Bozan alîkar be yanî coşa zaroka li vê derkê hûn slogana navêjin ma hûn dengê xwe nakin. Deka hûn çi slogan? Belê Serdar yani ev ev coşa zarokên Kobanê yên li vê derkê li derdora agirê Newrozê yenî bi taybet li vê derkê coşa zarokan yan hane taxên Kobanê ku hemû ji malên xwe derketine berê xwe dane derdora agir hinek mesajên zarokan jî em te dixwest te deng bikî eger rê bidin rê bidin ji bo hevalê we derkeve ka were tu dixwazî Newroza 2022 de çi bêjî? Ez. Belê tu dixwazî çi bibêjî? Xalo ez dixwazim ku gê kêfxweşî derbas be û bi kêfxweşî û rehetî be. Belê tu jî dixwazî dengkî? Ez dixwazim dixwazim bisa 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 22 Adarê ez dixwazim cejna me gê pîroz be. Navê min Aryana Ebdiye ez ji Kobanê me. Belê ji xwe coş yanî Serdar coş berdewam e ji aliyên xelkên Kobanê bi taybet jî zarokan yanî hejmareke zarokan Belê Lezgîn coşa atmosfereke zêde û bi taybetî jî weke Cejnên Remezan û cejnên Qurbanê jî li Kobanê zarok careke din cejna Newrozê jî bi coş pêşwazî dikin û coşa wan ya li derdora agir jî ji xwe xuya dike. Em berê xwe bidin Tiltemirê ji Kobanê berê xwe bidin Tiltemirê û me got hevalê me Mihemed Badilî li Tiltemirê ye. Mihemed Badilî par jî li Tiltemirê bû û em ka jê jê pirs bikin Mihemed cudahiya di navbera Newroza sala 2021 û 2022 ya li Tiltemirê bi çi awayî ye lê destpêkê em dibêjin Newroza te ya 2022 pîroz be Mihemed ger tu dengê me dibihîsî em hema yekser bên li gel te û coş û atmosfera li Newroza Tiltemirê ya ku tu bi bînerên me re parve bikî kerem ke. Belê Serdar cejna we û cejna hemû gelê Kurd û hemû gelê cîhanê pîroz be. Bêguman yanî cejna sala 2022 dan cejneke cudahî ye li cem gelê Kurd bêguman jî ji xwe niha em li Til Temrê ne Serdar. Eger hevalê min Kemîrevan jî hinekî dîmen bware par veke yanî agirê kawa ku beriya 2634 salan hatiye vêketin ev agir heta vê rojê jî nehatiye vemirandin. Tu kes jî nikare vî agirî vemirîne. Bêguman Serdar ev agirê li dijî desthilatdarê bû. Ev agirê ku Kurdan bi taybet, gelê Arî bi taybet dixwast di vê rojê bi taybet yanî di vê rojê de xwe didan diyarkirin. Me jî wek gelê Kurd li Bakurrojhilatê Sûriyê, li Sûriyê bêguman her şeva bîstê Adarê me ev agir vê dixist bi taybet jî me xwe tê didî îdî yanî em ji bin zilm û zordariyê me xwe dida diyarkirin. Serdar xelkên Til Temir bi awayekî bê cudahî Ereb, Kurd hemû li vê dera ev agirê Newroza sala 2022 dan bi agirê aşîtiyê vêxistine. Niha bêtir ez dixwazim li vir dayikek jî min re Serdar ez bêtir cejna wê jî pîroz bikim. Dayê Dayê eger dikaribî kerem bike vê dira dayê wer. Dayê me behsa agirê Newrozê dikir. Destpêkê cejna te pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Ez spasiya Qenala Ronayî dikim û ez vê rojê jî li hemû gelê Kurd û li hemû gelê dinyayê û li hemû gelê bindest ez pîroz dikim. Taybet li Rêberê Rêbera Rêber Apo pîroz dikim û li hemû hemû hevalê çeperê şer de hemû girtiyê binê hebs û zindana de ez vê rojê li hemiya pîroz dikim. Li girêlayê serê çiya. Ez vê rojê li hemiya pîroz dikim. Belê dayê niha tê zanîn yanî navçeya Til Temir Zurganê yek ji wan navçeyên ku şer lê heye rojane top lê hene. Niha jî cudahiya agirê sala 2021 ku me wek vê rojê dîsa jî li vê dira agir bi hev re vêxist. Îsal cudahiya wê li cem we çi ye? Peyama agirê Newrozê li cem we çi ye? Peyama agirê Nîrozê em bên Nîroz. Remzek e. Nîroz yanî nîrozek tarîxî ye. Her kesek ême li cem me, em Kurd in, em Ereb in, em Aşûrî ne, em tev hevdû nîroza xwe pîroz dikin. Li vê derê bajarê Til Temir, li bajarekî ku niha di cîkî stracîkî de ye, her ro êrîş tê ser, her ro êrîş ser bajarê me hene. Lakin em de yanî em ji van êrîşê wan jî natirsin. Em Nîroza xwe jî pîroz dikin. Nîroza 2022 de em Nîroza xwe pîroz dikin. Em dibin ev Cejna te dîsa jî pîroz. Cejna te jî pîroz bê û cejna taybet cejna we giştîka pîroz bê û cejna gelê bindest tibayî ev roj li wan pîroz dikin. Spas ji bo te. Spas ji bo te. Belê. Saet xweş. Malî ava. Belê Serdar em dixwazin li vir jî helwestekê jî. Mihemed Mihemed Mihemed. Cejna we pîroz be. Cejna hemû miletê Kurd, hemû miletê aştîxwaz pîroz be. Belê spas. Niha ji vê re yanî tê zanîn navçeya Til Temrê rojane dewleta Tirk û çeteyên xwe bê cudahî yanî dever topbaran dikir. Îro jî dîsa jî agirê Newrozê, agirê ku li dijî zilimdariyê dîsa jî hatiye vêxistin. Peyama we çi ye wek xelkê Til Temrê? Wek miletê Til Temir bi hemû pêkhateyê wê peyama me ji bo Newroza 2022 bi rihê gelê şoreşger, bi rihê ciwanê şoreşger, bi rihê jina azadîxwaz em dixwazin Newroza 2022 bibe Newroza azadiya Rêber Apo. Bi hemû pêkhateyên bajarê Til Temir û hemû Rojhilat Bakurî Sûrî em Newroza xwe pîroz dikin. Newroza hemû cîhanê pîroz dikin îro li bajarê Til Temir agirê xwe bi geş dikin. Ji ber ku dewleta Tirk yê dagirker orta me û dewleta Tirk nêzî kîlometrekê heye em ber xwe didin û em ser piyan e. Em Newroza xwe cejna xwe pîroz dikin. Ji bo Newroza 2022 ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan, Rêberê gelê Kurd û Rêberê hemû aştîxwaz li cîhanê. Spas. Spas ji bo we jî. Spas ji bo we jî. Belê. Belê Mihemed, belê Mihemed. Yanî bêguman binerin. Eger em hinekî dîmena bi wan re par vekin. Yanî xelk Belê Mihemed ger pîroz dikin li derdora agir govend gerandine Serdar. Ez dikarim hinek dîmenan bi we re par vekim heger derfet hebin. Belê belê Mihemed em ê em ê ji xwe werin wan dîmenan em ê coşa li wir hîn bi awayekî zêdetir bi bîneran re parve bikin. Lê ji ber ku me got lê gelek qadan coş û atmosfereke zêde ya pêxistina agirê Newroza 2022an heye. Ji bo vê yekê em gotinê ji hevalên xwe yên din re jî bihêlin. Em ji Til Temirê vê carê berê xwe bidin bajarê Qamişlo. Li bajarê Qamişlo agir li du herêman ango Qamişloyê di nava xwe bide bûne du beş. Beşeke sereke li Enteriyê li taxa Enteriyê li dewara Nebîhorî kom bûne û beşeke din jî li taxa Hilêliyê kom bûne agirê Newrozê pê xistine. Em ê destpêkê berê xwe bidin gel Cûdî Elî nûçegihana me li taxa Hilêliyê ye. Cûdî dema te xweş be em tên bajarê Qamişlo gelo coş û atmosfera Newroza 2022 a pêxistina agir li bajarê Qamişlo bi çi awayî ye em gotinê ji te re bihêlin. Belê Serdar ji xwe Newroza ku bi dirûşmeya îsal bi vîna gelan wê azadiya Rêber Apo misoger bibe. Bi vê sloganê îsal Newrozeke cuda li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi giştî tê pîrozkirin. Rengekî cuda dide. Îsal amadekariyên Newrozê pêş de hatin kirin. Em bêjin beriya Newrozê li gund, navçe û li bajaran pîrozbahiyên Newrozê gelek caran hatin çêkirin. Îro jî ji xwe roja şeva Newrozê ye. Her sal weke vê rojê xelk li ber malên xwe em bêjin ber cîranên xwe nava cîranên xwe de komên ku çêdibin di nava kolanan de. de li ber dikanan li her derê agirê ku ji Kawayê Hesinkar dest pê kiriye wî agirê ji nû ve vê dixînin. Em bêjin li Qamişlo ji îro ji saet sisiyan ve dûman bi ser bajar ket û em bêjin agir hate dadan ji xwe agir li gelek em bêjin li ber malan û li gelek taxan hatiye dadan lê di taxên sereke em bêjin di cihên deverên sereke ku agir lê hatiye dadan ew jî li taxa Hilîliye û li dewara Nebî Hûrî ya ku bi taybet bi Efrîniyan tê naskirin ew dewara ku hatiye çêkirin û hatiye çêkirin li vê derê ku em bêjin her car Efrînî li vê qadê kom dibin ji xwe re em bêjin weke em bêjin sebrekê dibînin ku weke bêjin ew li Efrînê ne. Îro jî li vê qadê dîsa jî bi wê armancê bi armanca berxwedanê bi armanca pîrozkirina Newrozê ku çawa dewleta Tirk peykerê Kaweyê Hesinkar li wê derê anî xwarê vê derê jî em bêjin Newroza xwe pîroz dikin agir ji nû ve vê dixwînin ku dibêjin ew nikarin bi vê yekê vîna me û agirê ku bi salan e tê de dan vemirînin. Belê Cudî Belê Belê Cudî Cudî ger tu dengê me dibîsî em ê gotinê ji bo te ji bihêlîn lê me got Cudî ger tu dengê me dibîsî li Bajarê Qamişlo li devereke din jî şahiyeke girseyî tê lidarxistin. Ew jî li navenda bajarê Qamişlo li nêzî deware ango li nêzî navenda çand û huner ya Mihemed Şêxo li nêzî dewareya Şehîd Robar Qamişlo ye. Ji bo vê yekê jî nûçegihana me Jîn Şêxmûs bi me re amade ye. Jîn, destpêkê em Newroza te ya sala 2022 pîroz dikin û dibêjîn hem coş û atmosfera Newroz a pêxistina agirê Newrozê ya li nêzî Navenda Çand û Hunerî ya Mihemed Şêx û hem jî hinek dîmenên li wir em dixwazin bi bîneran re parve bikin û ji bo vê yekê em gotinê ji te re dihêlin. Belê Serdar dema te hem temaşevana xweş be Newroza 2022 an li we pîroz be bi taybet dayikên şehîdan. Niha em li bajarê Qamişlo ne em bêjin bi taybet di pêşiya navenda çand û huner li vê derê ciwan li hev kom bûne. Û agir vêxistine li dora agir jî bi coş dîlan tên gerandin. Ji xwe ev çalakî ne ji niha ve ji destpêka Adarê ve em dikarin bêjin dest pê kirine. Ev çalakî em nika em ez nabêjim biçûk in lê çalakiyên herî mezin wê sibê bên lidarxistin. Gelek peyam jî di vê Newrozê de derketine pêş. Peyama sereke jî Azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan e. Ne tenê li vê derê agir hatiye vêxistin lê em dikarin bêjin li seranserî bajarê Qamişlo yan jî em bêjin li seranserî bajarên Bakur û Rojhilatê Sûrî agir hatiye vêxistin û Kurd li gor xwe li gor rê û resmên Newrozê yanî sembola Newrozê em dikarin bêjin agir e, sembola sereke ya Newrozê agir e li vê derê. Li ciwan li vê derê kom bûne û agir vê xistine, wekî din jî bi coş, wek ku hûn dibînin jî bi sedan kes civiyane û bi coş pîroz dikin. Jîn Şêxmos em spasiya te jî dikin em ê careke din jî werin li gel we ji ber ku me got em hewl bidin di şeva pêxistina agirê Newrozê de li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê vê atmosfera heyê bi tevahiya temaşekerên Ronahî TV re parve bikin. Li kêleka te jî Muhennet heye. Muhennet li me got li goristana Şehîd Dijwar ya li gundê Dawidî ya bajarê Hesekê ye. Muhennet em careke din werin li gel te. Li ser goristanê mûm hatibûn pêxistin, agir hatibû pêxistin. Muhennet peyamên ku li ser goristanê bi taybetî tên dayîn em careke din ji te bibihîsîn. Careke din şev baş Serdar bêguman Newroz û mîrasê Newrozê şehîdan xeta berxwedanê bû ji ber ku rastiya Newrozê bingeha Newrozê ew bû ku rojeke tê de agir hate pêxistin û ew desthilat û ew zilm û zordestiya ku Dehaqan li ser gelek civakan dikir êdî bi dawî bû. Wê demê Kaweyê Hesinkar karîbû ku ew serpêhateyeke dîrokî Ne tenê ji bo wê çaxê lê heya niha jî ew serpêhate roj bi roj, sal bi sal nû dibe û nûjen dibe. Tevî ku Newrozên Rojavayê Kurdistanê di gelek rewş û qonaxan derbas bû, nemaze ku berdewam êrîş li ser vî welatî hebû, berdewam êrîş li ser deverên Rêveberiya Xweser hebû. Bêguman şerekî gelekî giran li ser Rojavayê Kurdistanê hat. Em dikarin bêj her roj li Rojavayê Kurdistanê Newroz bû ji ber ku her roj Kurd. Pêkhatên ku li deverê bi hev re jiyan dikin karîbûn ku ew zulm û ew êrîşên dijminan li ser vî gelê hanê dûr bixînin, biparêzin. Lewra îro ji mafê van şehîdan bûn, ji mafê 12,000 şehîd bûn ku xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê beriya ku agirê rastiyê, agirê Newrozê û agirê rojeke nû, saleke nû dadin li nava bajar û nava gund û malên xwe, ew berê xwe dan goristanên şehîda. Li goristana Şehîd Dijwar ya gundê Dawûdiyê li derdora hawîrdora Hesekê, gelek welatiyên bajarê Hesekê û xizmên şehîda malbatê wan berê xwe dan vê goristanê û agireke bi coş û xurt û moral dan û her wiha mûm li ser giyanê wan şehîda pêxistin. Ew şehîdên ku bi xwîna xwe, bi giyanê xwe, bi bedawiya emrê xwe û her wiha diyarî vî welatî kir û ew jî bû weke mûmekî, wekî agirekî ku li beramber DAIŞ sekinî, li beramber dagirkeriya Tirkiyê sekinî û karîbû ku vî gelî biparêze. Bêguman Newroz bêtirî xwe ne şahiyek e, ne seyranek e ji ber ku ji bo dûr dûrbûna zulmê li ser xelkê bixîne û belavkirina aştiyê û aramiyê bête bidestxistin. Lewra li seranserî Rojavayê Kurdistanê û ji destpêka ku ev roj şoreş hate destpêkirin û xelkên Rojava biryara berxwedanê dan, biryara serîhildanê dan, me dî çawa ku Newroz sal bi sal tevî ku êrîş hebûn, tevî ku xwîn û şehîd û şer hebû, lê Kurd, lê pêkhateyên deverê her kes bi nasnameya xwe, her kes bi wicûda xwe, her kes bi hêza xwe, her kes bi reng û al û kultur û cil û bergên xwe beşdarî Newrozê dibû, beşdarî gelek şahî û şadiyên xwe bûn. Lewra rojeke şanaz e ji bo xelkên Rojavayê Kurdistanê ku îro ew jî xwestin ku bi van şehîdan re vê roja pîroz parve bike. Ez careke din vedigerim cem mêvanê xwe û ji wan pirsyar dikim. Min destpêka pirsyara xwe ji we re got yanî îro careke din di rojeke pîroz wiha weke Newroz ku rojeke dîrokî ye ji bo Kurda we berê xwe da ser goristanên şehîda. Hûn dixwazin çi bêjin? We gelek peyam jî dema ku we agirê Newrozê da we got. Newroza 2022 li bajarê Hesekê hemû şehîdan, malbatên şehîda, hemû saziyên Rêveberiya Xweserê ku rastî li ser felsefa netewa demokratîk kar dikin û dixebitin ji bo ku soza şehîdê ku dabûn em pêk bînin. Ji xwe em bêjin Newroz rojeke pîroz e. Bi hezarê sala heta niha ev agir tê pîrozkirin di roja 21ê Adara her salê de. Ruxmî zor û zehmetiyê ku em tê de derbas bûn wek miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê, zilm û zordariya desthilatdariyên dewleta Tirk, rejîma Be's û her wekî din, her kes dixwest rastî em vê rojê rojeke tarî li ser me derbas bikin, rastî bi xwîna şehîdan, bi serhildanan, bi sozê ku me dabûn heta niha, bi fikr û felsefa Rêber Abdullah Ocalan rastî em wî jî pîroz dikin vê roja hanê. Bi fikr û felsefeya wî a ku rastî li hemû cîhanê hat belavkirin, li ser wî esasî ji Kawayê Hesinkar heta roja me yê îro ku em bêjin ewqas serhildan, ewqas berxwedan, ewqas şehîd li ser vê sozê riya xwe berdewam kirin û em jî vê riyê berdewam dikin û mê bêjin her sal Newroza xwe mê pîroz bikin bi agirê bi agirê ku em geş bikin li goristanên şehîda yê ku rastî hiştin ku em bigihêjin vê roja han û em vê rojê xwe berdewam bikin bi 11 salê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku li heta niha li tê lidarxistin bi saya van şehîda bû. Ji ber vê yekê em dixwazin vê roja xwe rastî wek bîstê Adarê her dem ev çend salê me em tên li goristana şehîda pîroz dikin bi bi malbatên şehîda re û bi şehîdên xwe re em pîroz dikin û agirê xwe li gel wan vêdixin û em soza xwe dîsa dubare dikin ku ew xewn û xeyalê wan ji bo zimanê wan, ji bo netewa wan, ji bo çanda wan, ji bo felsefeya ku rastî ji bo wê şehîd ketin, em ê her tim agirê Newrozê geş bikin û pîroz bikin. Zor spas ji bo axaftinê te. Tê bi mêvanê xwe din jî pirsyara min ji bo we. Muhenned ger Newrozê berê taybet beriya şoreşa Sûriyê Muhenned ger deselateke gelekî fişar hebû. Li Rojava çi hat guhertin û niha Muhenned ger bi awayeke kin be tu bersiva pirsa xwe bigirî baş be ji ber ku gelek hevalên me yên din jî li qadan li benda me ne. Berxwedana li hember zilmê ye, li hember desthilatdariyê ye. Ji ber wilo tim di berê şoreşê de jî di roja rejîmê wê behs de jî wê çaxê jî Newroz dihat pîrozkirin. Tev wê zilm û zordariya ku dihat ser milet jî kirin, tev wan astengê li hember milet jî tê çêkirin, Newroz dihat pîrozkirin. Lê piştî şoreşa Rojava û bi xwe şoreşa Rojava berdewamiya berxwedana Newrozê ye ji destana Kawayê Hesinkar heta berxwedana Mezlûm Dogan heyanekî ku berxwedan û destanê ku lehingên keç û xortên. Rojava li vê derkê li dar xistin li hember li hember êrîşên çeteyên DAIŞ û ev terorîstên ê ku êrîşî vê herêma hanê kirin. Ji ber wilo îro bê çawa keç û xortê vê herêma hanê li bi hemû mukewinat, bi hemû miletê xwe bê ferq û cudayetî her kesî cihê xwe di nav wan berxwedanê digirt, li ber wê parastinê digirt. Niha jî em dibînin her kes cihê xwe di nava şahiyên Newrozê jî digire. Ji xwe wek bajarê Hesekê ev îro heftiyek haziriya Newrozê li her Belê Muhenet dema me jî Muhenet dema me jî kêm dibe ji bo vê yekê me got em ê berê xwe bidin aliyên din jî li gelek bajarên Bakur Rojhilatê Sûrî agirê Newrozê hatiye pêxistin û ji bo vê yekê jî ji Em careke din berê xwe bidin Til Temir, hevalê me Mihemed Badirî dibêje atmosfereke pir zêde ya Newroza 2022 an li vir heye, ka em herin gel Mihemed coş û atmosfera li Til Temirê bi çi awayî ye? Mihemed ger tu dengê me dibîsî me xwest em coş û atmosfera li Til Temirê careke din bi riya te ji bînerên xwe re parve bikin. Lê ger ku hevalê me Mihemed dengê me neke bajarê Qamişlo û her wiha li Kobanê pîrozbahiyeke coşeke zêde ya Newroza sala 2022 an tê pîrozkirin. Êdî dema me ji her ku diçe ber bi dawiyê ve diçe em hewl bidîn hem pîrozbahiyên ku niha têne lidarxistin hem jî plansaziyên ku ji bo cih û dema sibe pîrozbahiyên li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî biriya nûçeganên xwe ji we bînerên hêja re parve bikin ji bo ku sibe hûn li cihên rast ser biçin cihên rast û li wir jî pîrozbahiyên xwe yên Newrozê bi girseyî pêşwazî bikin. Belê Mihemed beriya ku em gotinên dawî ji nûçeganên xwe bigirin em careke din coş û atmosfera li Til Temirê dixwazin ya ku pir zêde ye bi bînerên xwe re parve bikin û ji bo vê yekê bi awayeke kin jî be em axiftinê ji te re dihêlin. Belê Serdar yanî hûn dibînin yanî cejne xelk vê rojê pîroz dikin. Ji xwe bêtir ez dixwazim axaftinên ku di vir bê kirin xelkên ku niha li vê dira beşdar ez bêtir nerîne wan bigirim hin xwedane rêz ku ew dixwazin biaxivin. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz be û gelek sala bibînin. Cejna we jî pîroz be, cejna gelê Kurd pîroz be, cejna Rêber Apo pîroz be. Em wek gelê Kurd em soz didin Rêber Apo, malbatên me şehîda, şervanê me YPG, YPJ, Asayîşa Rojavayê Kurdistanê em ê li ser vê xeta hanê bin. Em vê xetê em qet bernadin. Wê şoreşa me li dar bê heta em Rêber Apo em rizgar bikin. Zaten ev Newroza han a 2022 ev ya Newroza ji bo rizgarkirina Rêber Apoyê em ê tim û tim li ser piyar bin, em soz didin gelê Rojava em rûnanin sebr û tebatî li me nayê heta em Rêber Apo em rizgar bikin û spas bo we. Niha ez vê pirsim niha yanî tê zanîn navçeya Til Temrê, Zirgan ew navçeyên ku rastî topan tên. Xelkên wê jî îro jî bi vî agirî yanî bi agirê xwe dadidan vê rojê pîroz dikin. Tê zanîn jî niha mirov dikare bêje kîlometrek di ortaya me û çeteyan de ye. Peyama xelkên Til Temrê îro ji bo çeteyan çi ye di vê roja agirê Newrozê de? Peyama gelê Til Temir ji xwe Til Temir 24 saetan li ser piya ye. Ev bûya deh sal berxwedana Til Temir li darê. Em wek gelê Til Temir orta me û çeta teqrîben kîlometrekê û em dev ji bajarê xwe Til Temir bernadin heta nuqta xwîna xwe dawî û em soz didin gelê xwe em ê vê şoreşê tim û tim em ê berdewam bikin. Em ji gelê xwe jî dibêjin em ê li ser piya bin û gelê Til Temir li ser piya yî. Şoreşa me wê li dar bê heta ku em Rêber Apo rizgar bikin û welatekî azad, welatekî xweş em ji bo gelê herêmê pîroz bikin. Belê spas bo te cejna we jî pîroz. Cejna te jî pîroz spas bo te jî. Belê Serdar Himikî ez dîmena bo re par vekim yanî ev dîmenên şahiyê ne ku li derdora agir li bajarê Til Temrê di agirê Newrozê ye. Niha xelk govendê gerandine, axaftin xwe axaftinên xelkê Til Temrî jî min we re parve kir. Yanî vê rojê pîroz dikin, daxwaz dikin ku ev agir bibe agirê em bêjin dagirkeriya ku li ser cih û warê wan pêk hatiye. Tê zanîn ku navçeya Til Temrê yek ji navçeyên ku niha rastî topan tê her yanî di hefteyekê de bê ku top lê neyê ketin ev navçe tê lê tê dikevin. Ji lewra jî peyama wan ew e ku ev sal bibe sala serkeftina gelê vê herêmê. Belê Mihemed Badinî nûçegihanê me li Til Temirê ye. Atmosfereke zêde ya coşa Newroza 2020 22 li Til Temirê tê xuyakirin. Berê em hema ji gel Mihemed biçin gel Cûdî, Cûdî li bajarê Qamişlo ye. Cûdî dema me jî ber bi dawiyê ve diçe em dixwazin wê yekê hîn bibin ji ber ku niha Civaka Qamişlo dixwaze sibe bi awayeke girseyî tevlî Newroza sala 2022 bibe. Em dixwazin wê yekê hîn bibin gelo cihê Newrozê li ku derê ye û dema Newrozê wê saet çendê dest pê bike. Ev agahiyên ku hene tu bi bînerên par bîneran re parve bikê baş be. Belê Serdar ji xwe weke ku me niha jî ragihand niha li vê qadê em bêjin xelkên Efrînî hene bi taybet ku di vê derê de dîlana xwe pêşkêş dikin bi dengê xwe yê xwezayî strana dibêjin li ber govendê digirin ew jî bi vê yekê bi çanda xwe bi bêjin tevlîbûna xwe ya ji vê şahiya vê êvarê re peyameke berxwedanê didin. Ji xwe berê her kes jî li benda vê coşê ye, li benda vê yekê ye ku Newroza xwe sibê pîroz bike. Li gorî ku hatiye diyarkirin wê Newroz li Hîmo were pîrozkirin û dema wê jî wê di saetên sibehê de xelk ber bi qada Newrozê ve biherikin hetanî kombûna xelkê dest pê bike. Wê pîrozbahiya Newrozê ku ev demeke xelk li bendê ne wê bi netewên xwe yên herêmê beşdarî bibin. Hûn bixwaze heger dem hebe jî ez dixwazim li vê derê peyama dayikeke Efrînî ye ku ew jî li vê derê tevlî pîrozbahiya vê şevê bûye ji we re rakîne. Merheba ya dê. Cudî peyam. Pîroz be ez dixwazim peyameke ji te bigirim. Peyameke berxwedanê hûn weke xelkê Efrînê hûn xwe li vê derê kom bûne. Hûn çi peyamê didin? Di serî de cejna we û hemû gelê gelê dinyayê tev de pîroz be. Îro bi navê Kombata Efrînê li vi derê li dûwara Kelê Hûrî em Newrozê pîroz dikin tev miletê me û Cizîrê. Peyamê me bangawazî dikin em hêvî dikin Newroza 22 ya de Newroza aştiyê bê. Newroza vegera me Efrînê bê. Em berxwe didin hem li Şehbayê li seranserî dinyayê em berxwe didin ji bo vegera Efrînê. Efrîniya me ye. Em Cudî zêde wextê me kêm maye Cudî wextê me kêm maye em ji bo ku bikaribin agahiyê ji derbarê cih û demên din ên Newrozên li bajarên din ji werbigirin wê baş be. Peyama dayika Efrînî ya ku niha li Qamişlo ye jî Ji xwe xuya dike Cudî. Cudî em careke din Newroza 2022 li te pîroz dikin û em berê xwe bidin li gel Muhenet. Muhenet sibe jî gelê Hesekê, gelê li herêmên Hesekê dixwazin Newrozekê bi coş û atmosfereke zêde bi coş pîroz bikin. Ji xwe li nava bajarê Hesekê jî agir hatiye pêxistin. Hesekê wê sibe li ku derê kom bibin û dem û cihê şahiya ku sibe were lidarxistin ya ji bo Xelkên li Hesekê ku derê ye? Belê Serdar, cihê ku sibe agirê Newrozê lê pê xistin û şahiyê û her wiha ew hefleya mezin ya Newrozê ku bê birêvebirin li Bendava Rojhilat li Seda Şerqî ye ku ew jî dikeve heman bakur rojavayê Hesekê bi qasî şeş kîlometreyan. Li wir ji xwe rêkarên ewlekariyê jî hatine danîn. Ji xwe bêguman tiştek heye gerek ez bal bikişînim ser ku li seranser Rojavayê Kurdistanê niha hêzeke mezin ya hêzên ewlekariya hundirîn di amadebaşiyê de ne. Rastî kedeke mezin ew hêzên ewlekariyê didin ku ev çend roj in cihên Newrozê her wiha ew rêkarên ewlekarî tedbîrên emnî ji bo şahiya Newrozê ji bo bi milyonan xelkên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku bi ewlehî Bi aramî, bê tirs, bê nîgeranî, qeleq Newrozên xwe, ev şadiyên xwe an jî hefleyên xwe pêk bînin. A hêzên asayîşê, hêzên ewlekariya hundirîn xebateke mezin, kareke mezin didin meşandin. Her wiha Newroz demê wê sibe ji neh hema ji nehê sibeha heta sisiyê piştnîvroj ew dem li Hesekê li Bendava Şerqî Newroz tê pîrozkirin. Belê em bi Jîn dewam bikin. Jîn hevala me Cudî jî ji xwe anî ziman ku wê ya li bajarê Qamişlo Newroza 2022 an li Hilêliyê were pîrozkirin. Gelo li Dêrikê, li Girkêlegê, li Tirbêspiyê jî cih û dema Newrozên ku were lidarxistin te bi awayeke kin jî be bi bînerên me re parve kiriban ji ber ku dema me jî pir kêm maye. Belê ez ez jîn ger tu dengê me dibîsî dixwazim careke din pirs bikim bi awayeke kin jî be tu bikarî bi cih û dema sibe şahiyên ku ji Dêrikê heta Girkêlegê Tirbespiyê wê li ku derê were lidarxistin, cih û dema wan tu bi bîneran re parve bikî. Dema me jî kêm maye, tu bi hinekê bilez bikî wê baş be. Belê Serdar, ji xwe Newroza Dêrikê wê li Wanikê be. Serê sibeha wê gel ber bi qadên Newrozê ve biçin, Tirbespiyê jî hem jî Girkêlegê wê li mizgeftê were lidarxistin. Belê. Belê Lezgîn li Kobanî wê sibe saet çendê û li ku derê Newroza sala 2022 an pîroz bikin? Belê Serdar jixwe cihê Herêma Firatê yê diyar e ku her sal şahiya Newrozê li wê derkê tê lidarxistin ew jî li Tepeyê Miştenûr yê ku li ser Kobanê ve Dinêre yanî sala derbasbûyî li doristana Kobanê ev şahî hate lidarxistin lê îsal şahiya Newrozê wê li Tepeyê Miştenûr di saet nehan de dest pê bike û heta saet çara berdewam bike. Belê Mihemed, sibe gelê Tiltemir û gundewarên derdora wê wê Newroza xwe li ku derê pîroz bikin û saet çendê û cihê wê li ku derê ye ku tu wê yekê jî bi bîneran re parve bikî. Belê Serdar yanî gelê Tiltemrê tê payîn ku wê Newroza xwe li gundê Çolbesan yê navçeya Dirbêsiyê bajarê Dirbêsiyê pîroz dike. Ji lewra jî em cejna wan pîroz dikin û cejna hemû gelê Kurd û bi taybet karmendên Ronahî TV pîroz dikin. Belê Muhemed Badilê em dibêjin gelek spas. Hevala me Cûdî Elî ji bajarê Qamişlo agahiyên derbarê coş û atmosfera Newrozê de bi bînerên me re parve kir. Mihemed Badilî li Tiltemirê bû, Lezgîn Mihemed li Kobanê bû, Jîn Şêxmûs jî li nêzî Navenda Çand û Huner ya bajarê Qamişlo Mihemed Şêxo bû û hevalê me Muhened Brahîm jî li Goristana Şehîd Dijwar ya li gundê Dawidiyê bû we coş û atmosfera Newroza sala 2022 an bi riya dîmen bi riya Roportajên ku we dayîn bi bîneran re parve kir. Em careke din Newroza 2022 an li we jî pîroz dikin. Belê bînerên hêja coş û atmosfera pêxistina agirê Newroza sala 2022 an li seranserê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi vî awayî bû. Em ji Newroza 2634 an li we bînerên hêja pîroz dikin û hêvî dikin ku sibe di roja 21 an de li seranserê hem Bakur Rojhilatê Sûrî, Kurdistan û li derve jî Newroz bi coş, kêfxweşiyeke mezin were pîrozkirin û dibêjin heta sibe bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.